Xwedayê xwe. Nivîskar Berfo Barî. Xwendin Emîn Aqsû. Çi bikim? Dêwê ku cendekê min li ser papûra vî bajarî kaş dike ker û lal e. Kindira di qirika min de ne tu reng e. Ku derê her der e. Her der bê navnîşan e. Li ser singa min nexweşiyeke bi xwîna nêrgizan çêbûye. Tenê ez dizanim ku ez biçirînim dinya yê di xwînê de bimîne. Herê xanim, min tu bi her hawayî heband û te jiyam. Ji xwe ez bûm tu qet ne temam. Lê tu qet nebû tu û tu nebû ez jî. Ji xwe min dil nîn bû ku tu bibî ez. Lê hema bila carekê jî te em nekirana binê şekara wan. Te mala me neda ber heytehola ku ev 600 sal e diherike. Hew maya min jî bide ber xwe û bîhna min jî tevî bîhna kalê min Bedirxan bike. Bihara ku diqa wî li eniya min neqişand bi kulîlkên heft welatan şên bû û tê de kemilîn em. Lê îro daya pey şopa miriyan. Zemanê rûndikan ji kîjan şerî vegeriya? Bi ku de bibim vê biharê veşêrim deqên xwe? Mîrza, sewta te jî di vê heyteholê de ye. Ê ku me dike qurbana her kesî tu yî. Ala ku di awirê te de çikiyaye, dike biharan jî bi xwîn bike. Her zemanekî tîpekê ji elfaba min û te dikuje. Bûye babilîzûk vê derê. Dimeşin, dimeşin û dîsa li hev diqelibin. Û heta li ser singa wê gotinên hevstêrkî bibiriqin, ez ê nikaribim sewta dengbêja ji bin axê rizgar bikim. Xerîb bavê ji ku zane ku ev çend sal e axek zeviyê kilaman dipê. Na canikê, ciwanikê, elfaba me nîne, elfaba we ye û ez jî bûme avkêşê aşê we. Ma qey ez hîs nakim ku barana awirên tinazan tevî sê herfên di qirika min de li dû min tê reşandin. Ma xema kê ye daqurtandinên min î biêş? Ne rast e gotinên wî. Helbestên ku bi esmerî li ser cendegê min hatine nivîsandin ayetên eşqa min e ji bo cenabê wî. Çawa nabîne ku ez jî roj bi roj esmer dibim. Ji te heye tu tenê li bin baranê şil dibî. Min kozik li ber hêrsa împaratoriyekî vedaye û tu jî çav lê ye ji meydanê biravî. Xwedîgiravî dilê me yê pak ê dinya xilas bikirana, lê şerê navxweyî me têk dibe. Deftereke jiyan, gere mirov biwêribe carna vegere û çend hevûkan jê bibe. Nexwe wê serî û binî li nav hev keve. Tişta ez sedemê wan nizanim, zêhna min dagir kirine. Çekên ku ez nikarim wan bidim sekinandin di rihê min de diteqin. Her zêmarek min vedixwîne helwestekê, ez kaş dibim bi mirinan re, hew dixwazim tu min bi xwe re kaş bikî û bibêjî, ez jî bi êşa kurmancî dizanim. Niza bi çi çavî li xwe dinêre. Qey dibê ez xwedayekî bi rehm im û ew jî keseke ji dîn raterqilî ye. Êşa tirkmancî û êşa kurdmancî heftê carî li hev qelibiye. Ma dibe ku ez yekê ji a din veqetînim? Na, efendiyo na. Êşa te sedemê dûrketina ji herduyan e jî. Qet nebe bi wijdan be. Gunehê alemeke nexe stûyê keseke ku ji bo te çermê xwe guraye. Erê, derdê te ew e tu bibî Xwedayê min û min ji nû ve biafirînî. Ew qas Xweda bes in. Ew qas tofan. Xwezî min bikarîba bibim Xwedayê xwe û ji xwe re rêyek tayîn bikira. Qet nebe tofanek. Erê, tu rast dibêjî Elîfê, ez dixwazim bibim Xweda û wek tofanan bi serê xwe de bibarim. Belkî mîrekî din ê dîjîtal. Dinyayekek din biafiriya. Belkî dawî li demsala dardestan bihata û li vî ezmanê bajêr kilamek bi bişkiviya di bêhna awaza Rîtsos de. Çi cara ku kuçe li hev bên badan, rê teng dibin, al bi zêmarên kurdî û tirkî re hêl dibin. Ew ê canê min zer bike û xwe bavêje bextê kevûkan.